Komalaya Lêkolînên Kurdî ya ku bê navber her sal bi zaravayên kurmancî, soranî û zazakî dersên Kurdî dide, vê carê ji bo zarokên teminê wan di navbera 4 û 10 salê de kurseka kurmancî vekirin. Wek her tiştî sal ji ber vîrusa koronayê, dersên vê kursê jî bi awayekî online li ser înternetê tê dayîn. Mamoste û rêveberê Komalaya Lêkolînên Kurdî, Sîpan Hacû diyar dike, wan heta niha piranî ji bo mezinan kursên Kurdî ve dikirin, lê wan vê carê birya daye ji bo zarokan vê kursê vekin. Di biharê de dar polîtikan venakin. Perwerdeyên me atölyeyên heta niha me vekirine gelemperî li ser kesên ku temen mezinan bûn. Lê vê carê me hewl da ku em ji bo zarokan atölyeya vekin. Yani hinekî em bêjin perwerdeya zarokan jî karekî taybet e. Pisporiyê dixwaze, tecrübeyê dixwaze. Em pir di vî warî de xwedan tecrübe nîn bûn. Berê em bêjin ceribandinekî me çêbûbû, me polek zaroka vekiribû. Jê pê ve zêde tecrübeyê me tune bûn. Yani demek dirêj bi hevalên me em bêjin li ser dixebitên hinek hevalên me em bêjin di derbarê perwerdeya zarokan de tevî atölyeyan bûn, xwe gihaştin wek em bêjin bûn xwedan tecrübe. Sîpan Hacû dibêje ji ber ku ew dersên Kurdî li ser înternetê didin, eleqeyek zêdetir bu kursan çêbûye û ew li gor derfetan hewl didin zêdetir kesan fêrî Kurdî bikin. Alaka ji berê bêtir e, ji ber ku onlinein herkes di malê xwe de dikarin beşdarî em bêjin kursan bibin. Ji ber wê yekê jî em kontenjana diyar dikin. Êdî mesela dema berê tenê kesên Stenbolê dihatin serî lê didan, rû bi rû melvê derê perwerde didan wan. Yani hejmar her serdem nêzî 200 di navbera 200-300 kesî de diguherî. Li vê carê yani em rojekê yan jî nîv rojê em serlêdanan vedikin 500 kesî diborin. Ji ber vê yekê jî gelekî eleqa heye, gelekî xwestek heye. Em jî yani li gorî em bêjin derfetên xwe, li gorî hejmara mamosteyên xwe em dikarin çem pola vekin, em dikarin çixwaz kesî perwerde bikin. Li gorî derfetên xwe em dibin bersiv ji van xwestekan re. Yani alakayekî pir mezin heye. Ez dikarim bêjim yani evke hejmara mamosteyên me zêde zêde bin, derfet zêde bin, em dikarin bi hezaran kesî jî perwerde bikin ji ber ku serlêdan gelek zêde çêdibin. Li hember lawazbûna Kurdî, Sîpan Hacû diyar dike, ji ber polîtikayên bişaftinê êdî zimana serdest ketiye nav mala hemû Kurdan, lê ema pêwîst e Kurd ji bo fêrbûna zimanê xwe zêdetir hewlan bidin. Encamên polîtikayên pişaftinê hatiye merheleyekî wisa êdî xwe pişaftin ketiye devreyê. Êdî Kurd xwe bi xwe asîmile dikin. Yani bi her awayê em bêjin zimanê serdest ketiye malê me hemûyan. Ji ber vê yekê jî zehmet e, yani gelek em bêjin zarokên me îro bi zimanê xwe mezin nabin, bi zimanê dayîkê. Perwerdeya wan ne bi zimanê wan e, her wekî din. Lê dema paşê hewl didin ku Kurdî hîn bin tabii zehmetiyan dikişînin. Yani zehmetiyan dikişînin lê yani heke ew hişmendî hebe, ew xwestek hebe dikarin zimanê xwe hîn binin. Ev kursa ku Komalaya Lêkolînên Kurdî ji bo zarokan de dest pêkirin, dê 14 hefteyan her roja şemiyê birêyên online bêkirin. Li gel vê kursê, ev komala plan dike, gelek kursên dî ji veke û Kurdî fêrê zêdetir kesan bike. Tu ji çi hez dikin? Hez dikî. Dikî. Diyar Bayram, Kurdistan 24, İstanbul. Olabilir.